Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecma'in. Temaşevanê hêja selam û rehmet û berekete xwe li ser te veka be hemd Xuda re carekî dî ser ekrana Rehber TV ev û mêvanê mala we Seyda Newed huzura we hazir e Seyda bi xêr hatin. Xêra Xwedê li be Xwedê ji we razî be inşallah. Ecmaîn temaşevanê hêja pirsê xwe sira telefonê karin pirsin Seyda inşallah bersiva wan ew ê bi zindî bide. Destê min de pirs nî hene ez ji we dest pê bikim. Seyda dibê ku wan hediye û tu dî milet xelata davê ser çîkê. Ser dawetê, nîşanê, o dawî tînin malê, tedî wextê dizewicin. Gelo wana wextê jin û mêr ji hevdu biqetin, dibin pariya kê, malê kê ne? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ma'lum hediye di qismin. Qismkî hediya ew e qarşîliqsiz. Mesela tê dayîn wek ena ez vê qelemê bidim te mê hediye kir û te jî qebt kir ez nikarim îndî ji te bixwazim. Ew dibe ê te. Lakîn hediye hene qarşîliqlî ne. Meriv de mesela wek hediyê ku didin pîrekê ji bo xatirê ku bi mêr re bizewce. Mesela hediya didin pîrekê ji bo xatirê bi eqrebaya wan re bizewce. Wextê ew vê zewacê xera bike û mesela bêje li bayê nas in ya hevber in wan hediyê xwe gêrî karin bistînin. Çimkî qarşilqilî ne. Mesela bi qarşilxa ku pê re bizewce yê wextê zewac çênebe ew jî karin hediyê xwe bixwazin. Ji ber wî hawî mêrkî ana pîrekî re bizewce pirî çê dibe anê hevber din. Ev hediyê ku ji teref mêr de hatine dayîn eqrebayê mêr Ew ji bo mêrik dane ew hediye gîrî wê bistîn û ê ji teref pîrekê danibin ew jî ê pîrekê ne endî jê bistîn nestîn axir wan daye pîrekê. Ê mêr ji mêra ne ê pîrekê ji Yani çi ji bo kê hatibin seyda? Em ê eqrebayê jinikê ji bo jinikê avêtine. Erê. Eqrebayê zava ji bo zava avêtine. Ji bo zavê ne lakin tabî melûm didin pîrekê. Didin pîrekê. Man zêra gustîrke îcab ne dabin pîrekê. Ne şikaba ne bûkaba ne dan. Newiye ne dan. Ava bi qarşîlixa ji bo xatirê zewacê dan. Qarşî tişkî da dane. Yanê îwed kî da. Di şerîetê de dibêt bîl îwed. Îwed yanê di qarşî wê zewacê de dane ku ev pîrek vî mêriya bizewce. Ê wextê ku wê zewacê xera be xera bikin Vana karin gîrî hediyê xwe bistînin. Ema mesela tabî mala bavê mêrik mesela mêrik yemeka daye, datliya daye, cila daye pîrekê mesela qondere û terlika daye. Tiştê ku fena bûbin, tiştê ku hatibin zîhakirin û qetiya bin. Mesela melek var mesela dibê mesela nîşan di wextê nîşanê xira dikin hinek jê didî ew jî jê dibe. Dibe işte mêvan biriye min erebe kirê kiriye çûme mala min fatîhe xwendiye min nîşan kiriye min xwarin çê kiriye min daxtî daye min hediye biriye. Nikare dawa bike. Ev ya ji xwe kiriye ji bo xatirê ku menfîeta xwe bûkê ji xwe re bixwaze. Ê wextê xera be ew ji kîsî wisa tiştê ku mewcûd bin. Heta cilê ku ji bûkê re kiriye. Ew cilê ku mewcûd bin, gustîrk bin, bazin bin, sihet bin. Qondere bin, cil bin evana gîrî kare bisîne. Ema tiştê ku hatine ew kirin, qulanmîş kirin û û mesela kem bûne ewan nikare bixwaze. Xorina ku daye, mesela datliyê ku daye, xorina ku daye nikare heqî bisîne ji mala alî pîrekê. Lakîn tiştê wî yê mewcûd çi heye kare bisîne çimkî bi îwed daye û îwed jî qarşiliqlî daye û qarşiliq ji wek mewcûd nebîye kare wî bistîne. Ya tabî ê ku ew jî ana mesela pir ji hev diqetin dipirsin mesela mala alî mêrik tabî mesela hediya bi mêrik ve datînin mala alî pîrekê jî bûkê bi hediya bi wê ve datînin wextê ew bikin yanê her yek hediyê ê mala pîrekê ji pîre ji bûkê re mêrik jî ji mêrik re ne yanê. Bûyî hawde jî yanê bêjin na ji pîrekê re ayne ê wê ne Ev ya şer'an ne yê wê ne. Sêda mehr pîrek teserrufeta wê tê de hur e yanî mehra xwe kare bê zilamê xwe. Di mehra xwe de hur e ana mêrkî pîrekî xwe teslîmî zilamê xwe kir û mesela nabêna wan de zîfaf çêbû hingê ew mehrmîş dibe heqê pîrekê. Dibe heqê wê kare bixwe kare xêra xwe bide kare sedeqe bide çi bike kare bike Melûm mişawire bi mêr bike çêtir e kitabê fiqhê dibên. Yanî wextê mişawire bike ji navbeyna îxtilaf derneyên va ez mehra xwe di rêya xwe de re sedeqe dim ya ez hediye dim feqîra, dim medresa dim, dim filan bêvana mêrik nikare be mana. Û kare bide zilamê xwe jî. Heta Xweda di Quranî Kerîm de eger dibê bi gulêlî olara xwe dawan dan we feklûhû henîen merîen. Wê mehrê bixwin yanê bi afiyet le û bi sihet le yanê. Yanê wexta ku îca tawî pir hene ana pîrek telefûne ji me re dikin dibê mehra min mala xezûrê min xorine zilamê min bi deyn ji min stendine û ez dikim nakim nadin ev ya wellahî ji diziyê jî ji xespê jî ji zilmê yanê. Kare pê ticaretê jî bike seyda ne wisa? Pîrek? Pîrek çi bike malê wê ye? Yani mêrek nikare ticaret bike, kare sedeqe bide, kare ji xwe bike sermaye bide, hinka pê ticaret bike malê wê ye yanê. Heta pîrek mesela ne îla zêra kare ersekî ew ka xwe bistîne mehril mîsta xwe. Bele. E kare xanîkî bistîne yanê. Yani ser vî haway yani di hurre yani. Hurre yani ê wê ye yani. Malê wê. Wextê ji hev biqetin jî yani pîrek pişî xwe teslîmê dikir eynî wek alişvêrişê yani. Heta mesela zekat li mehra pîrekê dikeve çima? Çimkî qarşiliqlî ye. Çawa ana alişvêriş mer pere deyekî û malkî jê distîne, ev ye jî pîrek xwe teslîmê zilamê xwe dike, di qarşiyê wî de wî perey mehrmîsê distîne. Wextê pîrekî, heta mesela di mezhebê îmamê Şafî de tevî ger navbeyna wan de îlîşkiya mêr û pîrek çêbe. Mezhebê îmamê Henîfî de, Malik de, Ehmed ibn Henbel de, Vana hema ku ketin hundir derî li xwe girtin perda ew kirin indî heqê wê mehlûmî sicera dikeve yani. Ser temaşevanekî me ser xetê ez müsaade we ez wî bigirim. Ji ada pazarê kerem ke hûn bi xêr hatin. Hocam êvara we bi xêr be. Bi xêr selamet inşallah. Hûn çawan baş in inşallah. Elhamdülillah Xwedê cara hûn jî baş in. Çok şükür elhamdülillah Xwedê cara dê rehmet bê bavê we. Belê kerem ke. Hocam sowa sorîk min ji Seydayê Mela Enwer re heye. Belê. 10 15 20 ro berê îşkî camiyê hebû ez înşatçî mim îşê camiyê götürü olarak ez metre îşî dixibitim. Em bi yönetuma camiyê re anlaşmış bûn tamirat îşî bû. Belê. Fiyatı belirli fiyatik min da wana wan jî got temam. Remo min dest bi îşê xwe kir min îşê xwe xelas kir ez 5 roja şixulî min xelas kir. Di sona îş de hatin lê nerê got me îş begel nekiriye rabû li wê derê Mîktarek perê min kesmîş kirin bijî got heqê xwe li we helal nakim kara seydayê me lan rejime biçin. Kam sîda pirsin wekî da pirsê we hene? Na Xwedê ji we razî be rehmet lê Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşê de. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Diyarbekir? Ez Diyarbekir navê xwe nayê. Deng nayê ka hinkî telefonê nêzî nêzî xwe bikin. Telefon nêzî min e. Belê kerem ke. Şimdi hocam sorikê pirsî. Belê. Şimdi bavê me parkî zor e. Parkî zor ya wî ji diya me re ye heta ku heviye diya min ber dest kişandiye. Îca ana diya min naçe oda wî. Gune ji diya min re heye tune ye. Ka mesê da pirsin inşallah. Tamam. Emanatê Xwedê bîn xêrê xweşî de. Sêde pirsa ewil got me dernega camiyê re me li hev kir. Îşkê hebû got tirî viya çekê bi aqasî. Piçê me çêkir. Piştî îş qediya dibê me begem nekiriye hinkî heqê min birîne. Dibê gelo wî heqê wan heye ya na? Ena heqê wan ew ê însanê di vî îşî de ku mahir in zanan e. Belê. Mehendîs in lî mîmar in çi ne? Înşaatçî ne. Senetî de înşaatçî ne ê werin serê. Ku bêjin temam e wela te heqê xwe bi cî aniye nikare heqê te bibirin heramî dikin. Û te nêvcûk bera bi cî neanibe qederê ku te kîmasiyê hiştibe karin ya tê wê kîmasiya xwe temam bikî û ya jî karin jê bibirin. Belê. Yani li gora bilir kişî wek. Yani ev re tevî însanî bilir kişî ê ku zanan e. Belê. Yani gere ew hukum bikin. Te îşê xwe baş çênekiriye bes çêkiriye. Yönetima dernekê bêje. Yani ew bêjin her kes karibe navra te baş çênekiriye û baş çêkiribe jî em heqê te nadin mesela çênabe. Gere însanê bilir kişî bikevin aray Ew hukum bikin ku baş çêkirî ya baş çênekirî. Belê. Sê temaşevanekî me dina hazir e em jî bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Hoş bulduk. Buyurun. Seydam ben Diyarbakır'dan arıyorum. Buyurun. Siz iyi misiniz? Buyurun ses geliyor buyurun. Ha geliyor mu? İyidir. Seydam size bir sorum olacaktı. Benim bir tane kızım var ismi Ecrin Hifa bıraktık. Ecrin. Hani hı hı, Ecrin ismi acaba dediler hani fetvası yok. Hani dediler iyi değil o isim. Ben bir sormak Ecrin ne? Ecrin ne? Sonunu anlamadım. Ecrin Hifa. Hifa. Hı hı. Ecrin Hifa. Hifa ne anlama Ya geliyor? söylediler dediler hani Hifa Hatun'dan dolayı Hifa ismini bıraktık. Hani ben Ecrin'in ismini öğrenmek istiyorum hani acaba şey var mı? Ecrin'in bir sorunu var mı yok mu diyorsun değil mi? Hı hı, bir de hocam. Siz, e, size bir sorum daha olacaktı. Buyurun. Hocam benim bir arkadaşım gündüz beni aradı. E, dedi ki benim e, halamın kızı onun onun da şeydir hani Seydam e, şey yapmak istiyormuş hani dedi eşinin altını galiba varmış. Evet. Hocam sesim geliyor mu Ha, size? geliyor geliyor dinliyorum. Diyor hocam e, onun kaynı acaba ondan hocam e, şey almak istiyormuş hani altın almak istiyormuş. Önceden de ondan hani altın aldığı için hani eşi demiş ki eşine demiş hani siz bir hani söyle söyle benim halamın kızının altını bendedir. Hani ortaklaşa hem benim altınım hem onun altınıdır hani. Evet. Hani yalan yere şahitlik. Hani ben de yalan yere şahitlik ettim. Hani dedim ki yarı altın benimdir, yarısı da e, e, sahibinindir yani. Ama hepsi onundur. Ha, hepsi onundur. Evet. Diyor halamın kızını kendime şahitlik olarak şey yaptım ama Ha, yalan onu- yere onu da şahit şahitlik tutuyor. yaptı. Hı hı. Hani kaynına demiş ki yarı altın benimdir, yarısı hani Şu- şu şeyindir, kişinindir. hak sahibinindir yani. Hani vermemek için altına. Diyor, Evet. önceden de onun altınını almış adam vermemiş. Hani onun için demiş hani ben bir şey yapayım. Soralım bakalım Seyda inşallah. Hı hı. Hele bir sorun hani Tamam. Seydam onun için hani yalancı şahitlik hani acaba şey Giriyor mu girmiyor mu? Tamam Hı hı, inşallah. giriyor mu girmiyor mu diye. Tamam inşallah. Seydam Allah razı olsun. Ecmaîn Kolay Allah'a emanet inşallah. Ji Urfa'yê temaşevanekî me hazir e kerem kin bi xêratin. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Uçağım sağ hadi babu. Elhamdülillah bravo baş bin. Elhamdülillah çok şükür. Bele kerem ki. Ama ve hiç kaçırmış nakım. İnşallah. Bugü Seyda. Bere. Va çel uçar sar ez ucimi. Tamam. Ve çağı em jgun ha em jgun ve mazın bazir ve rabu sahaba az bir hında xoci. Erê. Hında xoci و بعد ما بري و çağı qala معلمزه نکر و ورسه kini siyeme de avam çava ki çito ki va ala va derketi va معلمز çi. Kamê hel bikin inşallah. Daha de خدای رحمت. Rahmet emanet Xwedê. Em îşev hel bikin inşallah. Bin xêr û xweşiyê de. Senin malımız nû de kedi. Dergede valla vakti ku Adem atiye me'al mislebiye. Belê. Seyda ku bavê min zilam ki zor e. Demek te Adem Adil diye yuvan dike. Böyle. Dibe diye diya min naçe oda wî. Dibe gelo çawa ye. Valla ku bavê wî zor be zulmê li dê bike heta dê kare dehwa berdana xwe bike. Belê. Yalnız ku nefeqe mefeqe wê bide û heq û hiqûqê dinê bi cî bîne yani mecbur here odayı yani Belê. wextê ihtiyacı wî Belê. ya here here odayı çünkü yani peygamber Tercih mevle hukuku. pîrekî wextê İslamê wê de'wa bar ya taxa xwe bike ew jî neçe heta şebeqê Belê. Meleke lanet barîn. Çünkü hev keve xerabiyê keve heramiyê keve zina. Lakin mesela wexta ku bavê te zor be heqsî û te'deyê lê bike, Ew jî. kare başka dawa heqê xwe bike. Belê. Yani nefeqe mefeqê nede wê çaxê kare xwe jê dûr bike, heta dawa berdanî jî bike yani. Seyda dedi Ecrin isminde bir sıkıntı var mı? Ecrin sıkıntı yoktur yani isim isimdir. Evet. Mesela Zeynep, Zeynep bir ağacın ismidir. Çiçekleri bile beyaz ve küçücük mesela e, şeylerdir, çiçeklerdir. Hazreti Peygamber'in kızının ismidir. Yani isim isimdir. Ecrin yani günah bir isim değil, sevaplı bir şey de değildir. Belê. Evet. Seyda dedi ki e, yani e, kayne ondan altını istemiş kendi abesinin hanımında. Malum bu daha önce altın verdiği için almadığı için demiş yok altın yarısı bendir yarısı da şu kişinindir. Evet, O kişi de demiş evet yarısı da benimdir. evet. Bir acaba o şey günaha girer mi? Yani bu vermemek için. Verseler mesela bu e, altınlar tehlikeye girerler. Tehlike. Böyle şeyleri mesela tevriye caizdir. Hatta yemin etmek, yemin edip mesela benim değildir. Yani başka bir altın üzerine yemin de edebilir. Böyle mesela inşallah günaha girmezler. Çünkü mesela vermemek için bir mazeret, bir bahaneyi gösterebilirler. Yani. Böyle. Se temaşevan ki me em wî jî bigirin. Diyarbakır kerem kem xêratin. Alo. Buyurun. Selamun aleyküm abi. Aleyküm selam. Abi benim bir sorum olacaktı. Buyurun. Bizim üzüm bağlarımız var. Ve e, biz Şafii mezhebine göre e, e, üzümün zekatı üzümden çıkartılıyor. Ama bizim üzümlerimiz hepsi birlikte yetişmiyor. Bazıları 10 gün sonra bazılarını 20 gün sonra yapıyoruz. Biz de verdi zekatı öyle çıkartamadığımız için biz üzümün hepsini pekmez yapıp zekatı pekmezden çıkartıyoruz. Bu olabiliyor mu? Pekmez. Evet. Soralım Seyda inşallah. Var mı başka sorunuz? Hayır yok abi teşekkür ederim. Allah'a emanet. Size gu ev mehir hebiye. Berê mele 44 sal berê mehram biriye behsa mehr merê nekiriye. Dibê can ana mehr derketiye. Dibê ka vê çawa Wala mehr. mehr Qur'anê de sabit e. Wextê Qur'an nazil biriye ve atuhunne muhurehunne. Belê. Xuda dê mehrê pîreka de misilî mehrê wan bidin. Belê. Heta eshabîkî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ew jî dizewice behsa mehrê nake. Ca wextê ku ê bimire ji ê dora xwe re dibe şahida re dibe hûn şahid bin wextê ez vê pîrekê re zewicî me mehra wê nedaye. Lakîn filan cî erd kîm hene û erdê biraz ber mehra wê re jê re be. Yanî bi şer'an wexta pîrekî mehra wê ji xwe çi bê behskirin. Ew e. Mehril misema heye, mehril mîsl heye. Mehril misema wek di îsimlendirmîskî dibêje a ev tişt mehra te ye, ji xwe ew mehr e. Û mehril mîsl ew wek pîrekî mesela mehra wê neyê behskirin. Yaxud qîzkî bi piçûkî bê dayîn mehra wê hindik bê dayîn wextê balix be îca mehril mîsl e. Mehril mîsl ê benzerê wê mehra wan çiqa be wê ewqa ev jî mehra pîreka xwe bide. Mesela Yani çi bike ev camêr çi bike? Ev camêr ana baltûzî wî ya baltûz sen bin xatiyê pîreka wî. Çiqa mehrê Ê wan mehrê wan çiqane mesela li gorî Urfê. fizîkî bedena xwe li gorî urfê Tabî di wan ewka rîata wan ewka tê kirin. Mesela yekî seqet be û yekî dinê tev ew be wek hev nîne. Yekî jinbî be yekî wek wê ê benserê wê mehrê wan çiqa bir ev jî wê ev mehra pîreka xwe yê bidê ki û ku nedê jî tehlûke ya mehr me pîrekê neydin yek şertê. Divê ez ê bidim seyda divê ew gere bidê ki yani. Divê ez ê bidim inşallah. Seyda heft telefonê me hene her du ji Diyarbekir in. Diyarbekir a yekemîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam ben babamla ilgili bir soru soracağım da. Buyurun, buyurun. Ee, şimdi hocam bir dava vardı aile içinde. Ee, babam da e, dedi ki kesinlikle benim evlatlarımdan bir tanesi bu davaya gitmeyecek. Ee, dedi ki eğer giderseniz ben gene evimden çıkayım gideyim yani o şekilde. E, Evet. Yemin içti de o sonra tabii ben gitmedim ama iki kardeşim de o davaya gitti. O, ondan sonra babam diyor ki bunun hükmünü sor. Yemin Diyor ki, etmiş değil mi? Evden çıkıp gitmem lazım. Yemin mi- içmiş. yemin mi Aynen, içmiş? Aynen, aynen hocam yemin içmiş. Tamam. Soralım Seyda inşallah. Var mı başka sorunuz? Yok teşekkür ederim. Allah'a Hayırlı emanet inşallah. Carekî dî Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Selam aleyküm. Aleyküm esselam. Dedem çawan baş in? Elhamdülillah hûn jî baş in. Xwedê te razî be. Sağ ol. Belê kerem ke. Va Bitcoin milet perê xwe davêjê tê ser zêde mesela karê dikin zirarê dikin ya helal ya heram. Ka em ê sêda pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de. Seyda izleyicimiz dedi ki bizim üzüm bağımız vardır. Yani birisi 5 gün sonra, birisi 10 gün sonra böyle beraber çıkmıyor, parça parça çıkıyor. Evet. Dur biz de bunun zekatını pekmez olarak vermemiz mümkün müdür? Şimdi cumhure göre yani üzümün zekatı üzüm olarak verilmesi lazım. Buğda gibi, arpa gibi, mısır gibi. Yani şimdi Cinsinden cumhure olmaz. göre yani her şeyin zekatı Cinsinden. ticaret hariç aynı maldan verilir. Ama İmam-ı Hanifi diyor bedel caizdir. Geçenlerde bazı akrabalarımız onlar da üzümleri hiç iyi değildi. Biz öyle üzüm olarak verirsek yani şey edilmez. Bekmez yapsak, bekmez verirsek ben dedim İmam-ı Hanifi'ye taklit edin yapın. İmam Hanifi'ne Şimdi göre İmam-ı olabilir. Hanifi'ye göre bedel verilebilir, caizdir bir şey olmaz. Belê. Seyda dedi ki bir dava vardı aile içi. Babamız yemin içi dedi kimse o davaya girmeyecek. Giderse ben evden çıkacağım. Evet. Öyle hazır kardeşlerim gitti. Şu anda babam ne yapacak? Babası madem yemin etmişse bir kefaret versin. Ne, ne yapacak size kefaret? Yemin kefareti mesela ya 10 fakir tabi ya bir köleyi azat edecek zaten Köle yoktur. köleler yoktur. Ya 10 fakiri doyuracak. Doyurması da yani bu kuru e, gıda onlara gönderecek, onlara mülk yapacak. Bu da biraz belki zahmettir, zordur. 10 fakiri giydirecek. Her birisinden bir gömlek ya bir atlet ya bir ayakkabı hatta imkanlarla. bir e, çorap da verse e, olur. Yani bu medresenin bir medresenin talebeleri. Şeyin bedeli verse olmaz ya 10 yemeğin bedelini. Yani şimdi 10 yemen bedeli o da yani bu şeye göre olmaz cumhuriyete göre İmam-ı Hanife'ye göre, göre olur. Evet. evet. Yani en kolayısı şeydir. Elbise. 10 parça elbise. Evet. Seyda Bitcoin, go Bitcoin çawa bi rastî ser vê meseleyê we pir xeber da û me berê çend programê berê jî me xeber da. Piştî warê milet top mop avê jî me got qey milet dest Bitcoin berdaye demekî ne heye Bitcoin. Milet ana mesela pirî milet dê serê ewliya digotin me nizam sê milyona daye sê hezara daye biye sê milyar sê trilyon nizam sê çiqa mezin kirin û ev Bitcoin ev sermayedarê dinyayê. Evî teşwîqa miletê dikin ku perê xwe tev bikin Bitcoin û req û dixînin. Ku dixînin ca vana tev top dabêjin wî perê tev ji wana çe. Wê rojê yekî ji wanê ji min re telefon dike divê min 300 milyar lîra zirar kiriye û tev perê xelqê ne û ana girtine ser mala min ya tê perê me bidî me ya min tev kuşt. Yekî ji Silopî telefon dike divê 250 milyar ez ketime binî zirarê Ez ana hinkî dîsa vê tîcaretê bikim jî belkî vî perê xwe elde bikim. Ê qumarê were Perê mayî jî dîsa vî. Ê qumarê dîsa were. Birî ji ewil de me gotiye yanî alişvêrişkî şer'î nîne. Tehlike tê de heye û mechûl e pêxemberê me jî alişvêrişê mechûl men'e kiriye. Û mesela ev bîtcoîn bi çavan nayê dîtin û bi dest jî nayê girtin bi şer'en malekî ku meriv bigir bistîne malê melqûl menqûl be gere meriv elden dest dest bigire yanî. Ve mîras. O ve mîras îro mesela îro yek bimire bi trilyûna bîtcoînî hebe li boşê diçe. Qurişkî nagize miwarsî. Ya xwe şifra xwe ji bîr bike. Şifra xwe ew pere tev diçe. Binê bey çiqa alişvêrişkî bi tehlûke ye. Peyxemberê me yê tiştê wa tehlûke Xweda heta dibe wela tilqû bi eydîkum ne tehlûke. Destê xwe nabînin tehlûkê. Ê didiye li gorî şerîetê Ev alişveriş ne caiz e. Çimkî malikî ku bikeve destê meriv nîne. Û malikî bêjî ka bîtcoîn min bîtcoîn nade te ku bide te ew dîsa perê tirk bide te mesela. Te pera kirî ji ber wî em tewse nakin. Yanî van ulemayê îslamê alimê mezin Îbnî Elî Qeredaxî wan jî dibê yanî 99% heram e lakîn 1% belkî helal be em nabînin heram e. Lewma ji wê bîrê jî ez nabînim yanî. Ji ber wî hawayê ana pirî feqîr û fuqara û Pirî wan teşwîq dibe wela di carekî de meriv zengîn dibe û tiştê ku heye jî diçe û feqîran wisa rû dinên yanî. Seyda misade misade bi te heb telefonê me hene em wan bigirin. Ji Batmanê kerem kem hûn xêr hatin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Seyda inşallah baş mısın? Elhamdülillah hoca başın rahat inşallah. Ecmaîn kerem ke. Seydayê min du solê min seyara hebûn. Belê. Ez Batmanê ji Babîrê digerim subhî. Belê, ser çava. Ev ev dims ev ev zekata de reza. Milo dimsê derxî çawa yani sakincayê heye. Ev bû yek. Û adin jî ev zekat li fistiqa dikevî a nakevî. Fistix kamê sîda pirsin inşallah. Wekî dan pirsê ve hene? Seyda re bêje ez nexweş im ber nêz da hepkî sûkî. İnşallah Xwedê şifayê bişîne inşallah Xwedê selametiyê Xwedê be. Ji İzmirê kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Abi sualek min ji Seyda re heye de. Belê. Şimdi niha alimê niha zaf se isqatê sene dibe isqat helamet di İslamiyetê de isqat diye bir şey heye. Peygamber aleyhissalatu vesselam isqat daye ve isqat hariye dikarî me aydınlatmış bikî. Ka mesela pirsin inşallah. İnşallah. Emanetê Xwedê bê di xêrê xweşî de. Size mesela tirî xwe ana bas kir dîsa ji belkî temaşevanê me negihaştiye ya dibê zekata tirî em karin dims bidin yan na. Ana û mireyê sibhî bû heval kî me ve Xwedê şîfa xirê jê bişîne. İnşallah. Ola min jê re telefon jî heta neke lakîn min jê re berî jî dua kiriye Xwedê Teala şîfa jê re bişîne vê êşa koronayê ketiye Xwedê şîfa jê re bişîne rezî wê heye. Lakîn tabî mesela tirî bi tirîtî bidin çêtir e. Heta zekata tirî gere mewij olarak bê dayîn. Yani ew rezê tiriyê ku dibin mewij rîata mewija bike ku şeş bar qediye pênc bar qediye ku 653 kîlo dike. Zekat lê dikeve nîsab. Mezhebê Îmamê Henîfî de nîsab tune ema mezhebê Îmamê Şafî Cumhurî de heye. Îca tabî ana mesela ku hinkî teqlîdî mezhebê Îmamê Henîfî bikin karin dims bidin. Ji deha yek quwakî deh quwa quwakî ya neha mesela ji xwe ya deha zekat bidin teqlîdî mezhebê Îmamê Henîfî bikin çêdibe. Çi de got fistiq zekata wê heye ya na? Ana tiştê ku zengînî pê çêve zeka daye. Mezheba Îmam Şafî de fistiq findik zeka li wan nakeve. Wê çaxê tune bûne. Îro alimê Îslamê dibên. Yani tiştê ku pê zengînî çêve tev zeka derkeve. De Xweda di Quranî Kerîm de we enfiqû mimma cealnakum mustexlefîne fîh. Wî malê ku min xelîfe olaraq we daniye serê ji wî binifiqînin. Binifiqînin yani zekata wî bidin emrê wicûbî ye. We enfiqû mimma reziqnakum. Jî malê ku rizq min daye we jî malî binifqîne. Xuda di Quranî Kerîm de dibe ya eyyühellezîne amenû enfiqû min tayyibati ma kesebtum. Ya ey ehlê îmanê ji en tayyibê qencî û tiştê ku kesb dikin. Kesb dixebitin ulema li ser tîcaretê gotiye. Malê ku tîcaret dikin kesb dikin û Pere tê destê we, kar tê destê we ji wî zekatê bidin. We mimma exrecna lekum minel erdî. Tiştê ku min ji we re ji erdê derxistiye. Ê fistiq jî ji erdê dertê, findiq jî ji erdê dertê, misir jî ji erdê dertê. Mezhebê Îmamê Henîfî de van heta zêrzewata tev zeka lê dikeve. Firingî û bacan. Heta alimê berê digot tabî li firingî û balîcanan van tiştê teze nakeve. Çimkî nagihîje çarşiyê û Ew ê xera dibe. Ma îro tevî alim dibin îro bûzxane çêbûne û alet çêbûne û îş çêbûne û ha sêva da. Nasê de îmkan çêne di serê sêve dibe halê ro difiroşe gişt xeler xelk. Xeler diherê yanê. Ji ber wî îro îmkan çêbûne li bi tûrî binê Xweda bîzat Quranî Kerîm de tiştê ku min ji we re ji erdê derxistiye zekata wî bidin. En sahî jî ev e. Alimê esrê jî ana ê ku mesela li ayetê Quranê nêrin viya dibêjin li her tiştî zekat dikeve. Îro mesela yek heye bi 500 dolim dike zebeş û bi kamyona zebeşa difiroşe. Belkî çend qatî genim jê tê. Çima li genim dikeve, çima li zebeşa nakeve. Û zebeş diriya umr jî dikin. Ya petê wisa, ya firingî wisa, balîcanê reş wisa. Îro mesela bavêjin bûzxana tevekî Belkî salkî jî dimîne. Ji ber wî hawayî en qenc hewe însankî ku di binî yanê vê deynê Xweda de vî borc de nemîne binê Xweda di Quranî Kerîm de 32 cara ya eyyuhellezîne amenu eqîmis selate we atû zekate. Ey ehlî îmanê hûn limêj bikin û zekata xwe bidin. Tabî zekatê ku behsa limêjê heta 82 cara Xweda behs dike. Lakîn ulema Îslamî dên sankî zekat û limêj xwişk û birayê hev in. Ji hev naqetin. Ji hev naqetin. Çimkî zekat qelxweşkirina feqîre ye. Limêj îtaa Xweda ye. Bi limêjê meriv Xweda ji xwe razî dike. Bi zekatê jî meriv feqîre ji xwe razî bike. Feqîr tabî ebdê Xweda ne. Xweda Ezze ve Celle dibê Men yuqridîllahe qerden hesenen feyudaifehu lehu et'afen kesîreten. Kî ye ku bi deyn bide Xweda û Xweda jî di qarşîlixê wî de qat bi qat bide kê. Yanê bide Xweda yanê bide feqîre binê Xwedê Teala ewqas li feqîre xweytî kiriye yanê yekî bide feqîre hê bide Xweda. Yanê Xweda Ezze ve Celle heta pêxemberê me dibê yanê wextê yek loqmekî zekatê dide şey sedeqe dide Xweda bîzzat bi destê xwe yê rastê Wê loqma zekatê, wê loqmê sedeqê de feqîr e. Xweda bi rastê xwe distîne û her du terefê Xweda jî rast in. Çepê Xweda tune û roja qiyametê Xweda Ezze ve Celle di miqabilê wê loqmê de bi qederê çiyayê Uhudê dide. Wê loqmê qey dibê dide Xweda, Xweda bi destê xwe digire yanê dide feqîrê hawek xwe bide Xweda Xweda digire yanê. Ji ber wî hawê loma Xwedê Teala karibû feqîrê zengîn bikira. Ema Xwedê Teala însanê zengîn Yanê îmtîhan kiriye. Nabîna emrê Xweda û mesela hizkirina dinya de. Ulemayê şerîetê wisa dibên. Yanê însan kî Xwedê Teala mal daye ku timaiyê bike zekatê nede, dême hizkirina mal di qelbî de ji ya Xweda bêtir e. Û ku wextê bê emrê Xwedayê ser serê min, ser çavê min ez ê bidim û en başî bidim, dême hizkirina Xweda di pêşiya ya mal de ye. Ji ber wî ya vî îmtîhan ola Xwedê Teala me bi vî malî îmtîhan dike û Xweda dibê enfîq û unfîq eleyke. Tu bide ez ê cî wî tije bikim. Wê zekata ku em didin Xwedê Teala çend qat cî wî tije dike. Îca ku em nedin roja qiyametê jî Xweda dibê dibin sêrê hesin û pê sor dikin kêlekê însan eniya wî singî pişta wî pê dişewitîne. Vî cezayê tê vîn. Tu malê Xweda nadî tu bidî Xweda wê cî wî tije bike û tu bidî jî Xwedê Teala wê cî tije tu nedî jî Xwedê Teala ê bike sêrê hesin. Sê de temaşevanê me hene zû de serkandîne qusur mîzenek. Diyarbekir kerem ke um xêr hatin. Alo. Belê kerem ke. Seyda Soriye kam ji we re ye? Belê. Seyda çiftçî me. Û erdê min tune. Çiftçî. Ha çiftçî erê. Ez erda îcare dikim. İcare e. Û ez misir davîjim, ez pembo davîjim. Belê belê. Û vêga ewka dewletê jî dewlet dewandî ji me 18% vêrgî dibire. Û em îja ji vî malê ku ji me dimîne em zikata wî çawa bikin yanî? Ka min sêda pirsin înşallah. Hûn destekê ji digirin ne wisa ji mesela em verekî ji we distîne ya destekê ji din we dewlet. He? Min got dewlet çawa verekî digire ya 18%. Destek 18% mesela tamamî eşyayê me de mesela He wekî de distîne. Ji garsê me, ji pemboyê me, ji mazota me, ewka me dewlet biran. Ji her kesê distîne ne ji we tenê. He ji her kesî tê birînê. Ka min sêda pirsin înşallah. Ka min sêda pirsin emanetê Xwedê bên xêrê xweşî. Erê ser çavare Xwedê ji re. Ehlen ve sehlen. Ji Urfayê kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Çawa yî tabi? Elhamdülillah hûn baş in. Baş xwe ji te razî. Belê kerem ke. Seyda du soriya me hebû. Belê. Ez kepçecî me ser kepça xelkê de şoxul im. Em erda temîz dikin yani em kevra derase. Belê. Em bibêjî va kara dî şî tikanî nav sê saet hara biqerînî. Xwediyê kepçê tê ji me re dibêje divê ji te viya heya êvarê xwe pê bixapînî. Di xwediyê xê erd divê xwe pê yanê xwediyê makîneyê kepçê divê xwe pê bixapîn heya êvarê li vira bişoxilin. Va keda me helal dibe min seyda. Soriya min e Û karin û karin sê saeta jî biqedîne ne wisa? Em karin biqedînin xwediyê makîneyê divê heya êvarê bişoxile. Kepça bi saeta dişoxile. Erê kepça me bi saeta dişoxile. Tamam. Bû yek. Soriya di dije jî Em di wexta ki zewicîn gava dinê jî temaşaneyekî û go qala mîhîr bû. Em jî zewicîn xoce mîhîrê me belî nekir tê. Erê. Ê em bivên wê çavê jî bi perê xwe me jî ji xwe re xanî kirî jer ez ji xanima xwe re dibêm ki para mîhîra te di xênî de yê. Belê başqe? Ava ye Xwedê ji we razî be. Ka mesela pirs inşallah. Te me xiste xanî tu dibê. Ez ê ji din para te xênî de kim. Erê erê xanî xapanê were ji xwe. Ka mesela pirs inşallah. Ê tamam inşallah. Emanetê Xwedê min xêr xweşî de. Sede go isqat. Wana dibê isqat helal hinek dibê heram hinek dibê heye hinek dibê tune. Hera zanî isqat çi ye? Îsqat yekî ku nexweş be rojî negire. Belê. Ya xwe here seferê rojî negir gere piştî ew ku rojiya xwe bigire. Rojî negir a yekî ku nexweş be her roj kî gere serê sibê mesela wê rojê kefaretê rojiya xwe bide. Qederê feqîr kî têr bike. Ya son kî xwar. Ya jî Govan temaşanê pirsî ku son xwariye. Ya jî di sonda sona Remezanê de Bi tûn kefaretê xwe bide. Remezanê texîr bike pê gunekar dibe. Îcar ana dibê îsqata xwe bidim. Îsqata te te çima bi saxiya xwe nade. Mezhebê Îmamê Henîfî ji xwe nabe piştî limêjê. Piştî mirinê. Û mesela te sond xwe ve te sonda xwe kingê qelibî hemen kefaretê sonda xwe bide ew bû îsqat. Gere nehêlî. Gere nehêlî texîr bike daha pê gunekar dibe. Îcar kir seyda. Îcar ana millet bê îsqat tişkî te mêrik li mêja xwe jî kiriye, rojê jî girtiye, sonda jî nexwiriye û îsqatê didin. Ev ya tişkî adetî ye. Ama hebe seyda. Zemî ala kullî hal ku hebe gere bike. Kefaretê rojî wî hebe. Kefaretê rojî û li mêjê ev îsqat e. Îcar tebî ew genim û dad leqîn û zêra li hev bike tişkî ser îslamê de tune. Lakin mesela Yani îsqat kefaret e. Kefaret e yani. Yani ev kefaretê rojiyê û ê sonda ye û zîhar mesela hebe ê zîharê ye û Evana kefaret ev in yanî. Îca ev kefaret ana me ser yekî ku bimire sedeqe lê deyin. Sedeqe li miriya bidin. Sedeqe û dua ev ya bi kesî bi Quranê sabit e digîje miriya. Heta xwendina Quranê jî ekserê alima dê ku me ev Quranê ji wan re bixwîne ew xêrî jî digire wan û dua çimkî weke dua ye. Îca ev îsqatê kirine adet ew tişkî tune sedeqe ye. Sedeqe bidin. Sedeqe win çi bidin Digihîje miriyê we. Miriyê we qenc be, ne qenc be, gunah li serê hebin, xêr hebin, binê Xweda dibe, Innel hesenatî yuzhibne seyyiat. Hesenat qencî gunaya efû dikin. Heta pêxemberê me dibe etbi'î seyyiete el hesenete temhuha. Wextê we gunakî kir, di dû de xêr kî bikin. Destmêj bikin, di rik'a limêj bikin ya sedeqe kî bidin. Ya xwe rokî rojî bikin, emelkî qenc bikin, ji bo ku ew emelê qenc. Wî gunayî mehû bike. Bilêr însan, her însan deftera emelî yekî gunahekî xêra li hizûra Xweda ye. Û Xweda dibê yes'edu ileyl kelîme teyyibu wel amel salih yerfe'u. Însan kelîmekî qenc subhanallah ji devê însan derê meleyket hemen wî di bin hizûra Xweda deftera emelî wî qenc de nivîsîne. Yaxud emelkî salih rabû mesela hinka li hev anî. Qenciyê li hinka kir, sedeqe li feqîra kir. Û mesela çi qenciyên dî başî Emrê bi xêrê kir. Emrê bi qenciyê kir, rojî girt, li mêj kir. Wel emel salih yerfe'u Xweda dibê emelkî salih ku însan dike melîket wî jî bilind dikin di bin hizûra Xweda deftera emelî wî de dinivîsîne. Wextê gunah be binê roja qiyametê deftera emelî însan tê destî însan. Wextê însan deftera emelê xwe vedike ya gunaha Dibê malî hazel kîtabî la yugadîru sexîreten wela kebîreten îlla ehsaha. Ev çi defterkî ecêb e, gunahê ku me ewqa bi dizî kiriye. Min tarîkiyê de kiriye, min pişta dîwara de kiriye, ti gunahî beri nede û tev nivîsandiye. Min ji bîr kiriye ema Xwedê ji bîr nekiriye. A binê wexta ku ew defter vebibe û însan bi tûnî gunahê xwe bibîne û heta mesela dibê ji xêra Xwedê re ya leytenî kuntu tiraba, ji xêra Xwedê re ez bûma xwelî, Ya leytnî lem ute kitabiye ve lem edrî ma hisabiye ya leytha kantil qadiye. Ji xêra Xwedê re min deftera emelê xwe neda û ji xêra Xwedê re ez miribûm ez inî sax nebûma û min vî emelê xwe nedîta. Îca îro em deftera emelê xwe bi qenciya, bi xêra, bi sedeqa, bi qenciya tije bikin. Radira dibê sedeqa ku û kefaretê gunayê te hebin, sondê te hebin, eynî di heyata xwe de bide. Ê rojiyê te hebin. Nasê mal pêşîrî ne nade. E tebî nade mesela zekata xwe nade. Ê zekat mesela timaiyê dike di zekatê de. Çavê xwe digire ê pîs de heta hinkê hene hat de kurê xwe. Dîsa jê sêha yekî zengîn kî. Gola zeka li min se kur wala bavê te en zengînê şehir e. Ê gola zeka çawa li te here? Ê ku bavê min zekata xwe deme. Ê gola tu ji bir çîna dimirî. Zekata bavê te bi trilyona heka. Gola dîsa ji min distîne. Çima ji te distîne? Dibê lê min te nezewicandiye. Yanî tu kurê xwe bixapînî, tu Xweda karî bixapînî. Zekat heqê Xweda ye 32 cara. Xweda di Quranê de emrê bi zekatê kiriye û yekî zekatê nede Xweda di Quranê Kerîm de dibê bi sêlê hesinî bedene wî pê tê şewitandin. Biya av yew zekata te wî malê ku te kir. Yani bi saxiya xwe ser kurta da temaşevanên besegnandî ne Em di saxiya xwe de her emelê xwe yê qenc Deynê xwe da li ser xwe neylin. Belê. Ew ê Xwedê Teala înşa roja qiyametê. A taqsîratêkî çêbû ket pişmirinê waris karin bidin. E tewbe waris karin bidin. Belê. Di temaşevanê me hazir in yek ê ewil jî Mûşê kerem ke hûn xêr hatin. Mûş. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Çawanî heval tu baş î? Elhamdülillah kat dengê de hindik tê. Dengê xwe hinkî bilind ke. Min got. Belê. Seyda behsa zikatê hemû kir. Erê. Evê evê zikata li aliyê Mûşî pirî ka heye kes heye zikata wan jî lê dikeve lê nakeve. A çi? A debara heywan ka û kes cîha. Yani kayê difiroşin. Erê wele kîlo kîle du milyon pere. E kam pirsin ticaret ew ya. Kam mesela pirsin inşallah. Erê. Vakî da pirsê hene. Ya dudiya jî Xwedê ji te razî be ev em pênc wext li mêj dikin dibêjin Xweda. Eva Xweda kîjan kitabê de heye ev nav ji ku derketiye nav me Ha bi kurmancî yanî ne wisa? Lê em mêj dikin dibêjin em dur mêj dikin Xwedê re em evê ew dikin ji Xwedê re. Ka em ê sêda pirsin inşallah. Ya yekî newhê neh nava de Xweda tê de tune ye. Wî 92. E ka em ê pirsin. Xwedê ji we razî be. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşiyê de. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Ser çavên dest ra mîsin, destê Seyda Menan jî ra mîsin. Xwedê ji we razî be. Hêja dawet kim ji Seyda. Seyda pirsim xêra xwe. Belê. Aciz dikim Seyda. Dengê televizyonê te bigirta. Mesele dengê televizyonê bigirim. Belê. Seyda mesele torba gibrê 50 kağıde. He. E, û mêrik dîne torba çê wê gibrê bi faîzê dide mêrik hetanî dibê heta sekizincî ayê bi sed kaxidî distîne dibinim te. Mêrik mecbûr e distîne. Na dibê viya ne faîz e. Ev ev bû yek. Û Seyda jî wî nas dike yeqî bi Seyda baş wî merivî nas dike. Ka ev bû yek. Ew bû yek. Erê. Û yek jî Seyda e yek jî wellahî melle ye bavê wî helal nekir. Bavê wî mir, bavê wî helal nekir. Ê kilîbê mele hê jî kilîbê mele ye. Belê ez her cih seyda wî dikim, destê seyda radimîsim, Ama hêviya te dua Xwedê dikim. wî di xêrê xweşiyê de inşallah. Seyda got em ji xwe re erdê min tune. Got ez garis tişmiştê were îcaret dikim erda û çîk dikim. Demek difiroşe. Dibêge zekata wê çawa be? Zekata wî? Ana zekata wî tayî mezhebê Îmamê Şafîî di vira parî teng e. Belê. Mezhebê Îmamê Şafîî de mesela tiştê ku bi avê bê avdan wek misir, genim, ce tu bi avê berdî bidî ji deha diçe bîstî. 21. Çuna tu ji deha yek bidî ji bîstî yek didî. Îca li van mezhebê de Îmamê Ehmed bin Henbel kî mezhebê ulemaya esrî divê tu mesrefa ku lê bikî tev dikarî mesrefa xwe jê derxî hê zekat. Heqê îcara xwe jê derxe, heqê Heqê ava îcara xwe. xwe, heqê îşçiya mesela pamû. Ana zekata pamû tabî mesela Îmamê Henîfî dikeve û eseh alimê eseh adam hezar dolim erd dikeve pamû û bi trilyona jê distîne heqê îşçiya jê derxe. Heqê mesela gubre wî, heqê bîçera wî îşe dikarî jê derxe li gorî mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel. Heta ê debrê jî wisa. Yanê van tiştê însanê ku mesela Misir çîne ya xwe dibêje ez erda îcare dikim. Yanê li gorî mezhebê Îmamê Ehmed bin Henbel wextê ku zirara wan bibe karin ew bikin. Vê mesrefa xwe jê derxin hê zekatê bidin. Yanê wê çaxê ji xwe pir ser wan sivik dibe. Ku hê jî nedin Belê. yê xwe hewaleyê xwe dê nekin. Yani mesrefa xwe jê derxe û zekata Lakîn li gorî Îmamê Şafî ji xeynî avê pê ve ê nedikarin derxin. Ema mezhebê nê Îmamê Ehmed bin Henbel heta pir alimê esrî jî divê karin bi tûrî mesrefa xwe jê derxin. Heta mesela di wextê zemanê pêxember de zekata xurma û ya tirî. Mesela çûn xaris, texmîncî. Dibin serê digo ji çara yek xorna te û misafirê te û heywan bi xwe û xelq bi xwe heta di hinka digo sêya yek ê dinê tê zekata wî derxî. Mesela ku malê xwe tev di rez de ya xwe di dara de bifirota. Yanê pêxemberê me jî wî derxistiye. Mesela ji çareyek bê derxistin ya ji sêya yek ji xwe bê derxistin. Ava wî zekata wî nayê danî. Ava çiqar diçe. Yanê ji ber wî ji kare ev mesrefa ku tiştê ku li îşçiye û îlac û mesela gubrê filan mesref kiriye li gor Îmamê Ehmed û Henbel pir alimê esî karê jê der. Sêne got kepçe ez ser kepçe çolim yani kedkar ev ya xwediyê kepçe yekî dinaye. Dibê cî heye mesela em karin sê saeta paqij kin malum kepçe bi saetê diçole. Ya ê xwediyê mal ê kepçê dibê heya êvarê xwe bixapînin wan dira. Dibê gelo vê keda me çi? Ana viye îxanet e. Benê Xweda dibê ya eyyuhellezîne amenû la texûnullahe we resûle we texûnû emanatîkum. Ey ehlê îmanê win îxanetê bi Xweda re nekin. Bi pêxemberê Xweda re nekin û bi emanetê xwe re nekin. Ew madem emanet e li ser destê te xweyî wî ne li wê dibê avî erdî emanetî te tê heta êvarê mesela misiheta bişê û sixarete ev de ger tu emelê xwe de îxanetê bikî ew kira te heram e. Ne caiz yani. Belê. Seyda dibê mehir min jî gavkanan got pirsî û temaşevan kî me. Dibê min jî zeman de me erê biriye me mehr mer berî nekiriye. Ja min xanî manî çêkiriye û çeperiya xwe sê xanî ana xanan dibêje dibê me pirê mehre did xanî. Yani ew malina avayê ku melê ku mehrê biriye çawa behsa mehrê nekiriye. Ji bir nehatiye. Axir îca mehr Yani gere ana bide, ana ji pîrek bêje gustîrkî jî bide, min pê qayîl bibe, dibe. Ya ne nebe mehrê mislê ye. Nebe îlla gere mehrê mîsta wê bi qederê xwişkê wê, xatiyê wê, ê benzerê wê. Çiqa be? Çiqa ewka wê hebe, indî husnê cemala wê û bi qedr û qîmetê wê qîza filan axa ye, gere li wî. Yani çîk nabe se nabe va min xistiye xanî û hat. Na xanî xanî ê te ye. Te sibê ewk nakî na ê wê tê mehrê mîsta wê ayrî bidiyekê. Belê. Ser de heta maşevanê me hene wan bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Ee, hocam bir sorum vardı. Buyurun. Ee, şimdi e, Hazreti Mehdi'den bahsediyorlar. Acaba Hazreti Mehdi diye biri var mı yok mu? Mehdi Ee, aleyhisselam. Peygamber aleyhisselam bu konuda bir şey söylemiş midir? Soralım Seyda'ya inşallah. Var mı başka Ee, inşallah. sorunuz? Teşekkür ederim hocam. Allah'a Konuda emanet açıklama inşallah. yaparsınız diyoruz. Sağ Allah, olasın. İyi Allah razı akşamlar. olsun. Ha, sağ olasın. İstanbul Ji Îstanbul wa dibêj xetê ketiye hevalê me di guhê min de dibêjin. Sêda ku kayê dikirin difiron ji welatê Mûşê. Dibê gelo zekata kayê hê Ana tune. tiştê ku tîcaret ve zekat teva dike. Belê. Kayê bifiroşin, dara bifiroşin, kera bikirin bifiroşin, ew ê zekata wî bidin. Tiştê ku bû alişvêriş. Belê. Ema heta tiştê ku ji erd ana ket tune. Li mesela alî Serhedê wan alî Mûşe kete ew davêjine erdê. Tiştê ku însan bi destê xwe tixûmî bavêjine erdê û ji bo xatirê qîmet û pere jê were. Gorî mesela İmam Hanifi Vanê kayê Vanê kayê çawa zekatê bidin? Zekat ser ticaretê çiliyek bidin. Gere sala wan para bixede. Êndîn mesela ticaret tabî ew ke yani ew perê destê wan da ku sal qediya wê zekatê bidin. Dîsa de heb telefonê me hazir sîda wan jî bigirin. Ji İstanbul kenem ke hûn xêr hatin. Selam selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Selam ben Türkçe konuşacağım. Olur değil mi? Buyurun buyurun. Buyurun. Ee, Selamın ellerinden öpüyorum. Estağfurullah. Buyurun. Ee, Selam ben e, askerlik yaptım 2010 yılında. O zaman e, bir 7-10 gün, 7 ya da 10 gün oruç tutmadım ilaç kullandığım için. Tabii sonra oruçlarımın yerini tuttum ama kefaretini vermedim. Hani bunu nasıl yapmam lazım? Kimileri diyor buğday olarak hesaplayın derken ama tam anlamadım. Bunu para olarak nasıl verebilirim? Ya da Soralım Seyda inşallah. Tamam ellerinizden 10 sene, öperim. 10 sene önceki oruç değil mi? Evet evet. Tamam. Hani oruçlarımı tutmuşum. Tutmuşsun, ha, ha, tutmuşsun orucu. Kaç sene sonra Çok özür dilerim. Şunu söyleyeyim ki bazıları diyor ki işte hani e, Yo, yo, ben şunu sorayım size. Diyelim 2010'un orucudur. Sen Evet. 2011'de mi tuttun? 12'de Yani- mi tuttun? yani yıllar sonra tuttum. 2011, Yıllar sonra. 2012'de falan tuttum. Tamam. Üzerinden yıllar geçti. Tamam, tamam inşallah. Şunu da söyleyeyim hocam özür dilerim. Diyelim ki üstüne yıllar geçer. Diyelim ki tutmadığım oruç 2-3'e katlanıyor mu? Onu soracağız işte. Tamam. Onun tamam. için yılları sorduk. Allah'a emanet inşallah. Saygılar ellerinizden öperim. Estağfurullah Allah'a emanet. Ee, Diyarbakır kenem kemum hayratın. Diyarbakır. Şey, selam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Ee, Hocam size üç sorum olacak. Üç tane buyurun. Ee, birinci sorum şu, hani bu öldükten sonra, insan toprağa gömdükten sonra, hani insanlar oradayken mi ruh bedene giriyor cevap veriyor? Seyda temaşa pirsime devim abu yeki go Xuda. Gelo esmayı husna de ku notu ne nava de Xuda derbas nabe. Dibe ev Xuda ji kutê. Dê Türkî dibe Tanrı, e, Faris dibe Xuda ew jî. Ana zanî Xweda wan navê ku Reb, Xweda, Rabbil Alemin vana tercümê wan zimanê dinî caiz e. Eyn wekî Xweda mana xwediyê, sahib. Ê mana Reb e. Reb ê ku terbiyekroxê alemê ye. Rabbil Alemin tune alemê ye. Xweda jî xwediyê vê alemê ye. Yani bi bi ew bi Erebî Xweda tune, bi Farsî Kurdî yani bi Farsî esnan Xweda. Yani xwedî, sahib, tercüma Rabbê ye. Tercüma Rab caiz e. Mesela wek Tanrî, wek mesela bi Farsî dibên Yezdan. Yezdan. Va nava tev meşru yani wextê tercüma ismê Xweda Rabb û îlah. Tabi tercüme ilahê tune. Seyda dibe gobre di pênciya ana difroşe dibe heşt meşûn de bi sedî. Dibe gelo vê çawa ye? Faiz e ya na? Ana tu urfa insanı ku ev heve ne faiz e. Birên zamanê peyxemberê me de dibe Hazreti Ali radıyallahu teala anhu asker çine cephe. Asker çine cephe icar tabi devet qedin. Sekle isyalı tabi gere suwarî kî wan hebe. İcar dibe çine peyxember dibe ya Resulallah wala deve qediyan û devê beytülmalê û askerciyê paya heye û tabi payatî wê her ran memleketa çaxê enin gere bi deva heta de hepsê hep sıra deve kisiyardû. Peyxember got ji milletê pirse ê ku devê wan hebin bire yek bide me zamanê devê beytülmalê hate me tiştû yekî de didiya bidin wan. Heta ku yani zaman pir zêde be em ê siya bidin wan. Yani ev alışverişa bi deyn ku di qarşî deyn de millet malê xwe zêde bike bi serî İslamî heta ana hebiye û caiz e. Wextê mal kîm teqsiya min mesela ana hebe. Ama em bêse ev heye tedî ferq. Mal qet tune ber piyasê, tak bi destê wî hebe û ew zêde zêde bike. Ew firsetin îstîfade û ne caiz e. Ama mal heye li Ya insan malê ku hebe terî ew jî malê xorinê be. Malê mesela genim sek mecbûrî insan muhtec be. Gıda, gıda. Yek heta stok bike mesela embar bike û haram. Zem bike. Ev ya haram e. Lakin mesela malê ku ne ê xorinê ihtiyacı mesela Ol her dereceye. Ama mesela her dereceye an taksiye mesela. Mêrik taksiya xwe difirîne fiyata bi 100 milyar ye. E yek tê dibe wala bi sal kez deyim dem te. E bi sal kî bi sedî bide. Kî dide? Ew jî ne wijdan e. Yani heta sal kî hazir jî bi sedî bi sal kî bi sedî. Ev yer ne mümkün e çênabe alışverişa bi deyî rabe. Ji ber wî ayê mêrik dibe wala ku bideyim. Ez jî kara xwe ev xawim serê û ev ya caiz e. Wextê ne di orta bazarê de di serê bazarê de mêrik bêje sal kî dibe ev xwe bê şeş meha ev xwe bê du sal ev xwe bazar xwe karim ki bê ev xwe ez ê kara xwe zêde bavim serê. Biz belê sê deh telefonê me sê müsaade be wan jî bigirin. Her du jî İstanbul e. A yekemîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Aleyna ve aleyküm selam ve rahmetullah. Ee, hocam bir sorum olacak inşallah. Buyurun. Ee, hocam bir erkek e, eşiyle ikinci bir defa cima yapmak istediğinde temizlemesi gerekiyor. Acaba kadının temizlemesi gerekiyor mu? Anlamadım. Ee, bir erkek hocam Evet. geliyor mu? Ses geliyor evet. Ee, bir erkek eşiyle ikinci bir defa cima yapmak istediğinde o yıkanıyor da yani Yıkanma. temizleniyor. Yıkanma gerekiyor mu diyorsun, diyorsun değil mi? Bir de e, kadını da temizlenmesi gerekiyor mu? Tamam. Soralım inşallah. Var mı başka sorunuz? Allah'a emanet inşallah. Careki di İstanbul kerem ki bixêratin. Selamun aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm esselam. Seyda e, soruya kime cümle Enver selamun aleyküm. Aleyküm selam. Rahmet. Böyle. E, Seyda merev zekatê kare bide evladê xwe yani len ba mereve e, tabi merev malê xwe pare nekiriye ji merev cihê û naşuğule za xwe te işî û nameşe merev kare zekata xwe. Yani malê te ye law ayr cihê ye ne wisa? Evet. O feqîre. O feqîre. Fakire iş namine xwe te işî heye işî rast nameşe. Tamam. Kamisi da pirsin inşallah. E, tamam. Emanetê Xwedê bin Ama xêr û selamu xweşî. aleyküm. Aleyküm esselam serçava. Seyda gomele bavî rahmet kiriye û lê helal nekiriye. Ya helal nekiriye em çav. Vallahi hesabî Xwedê Yani pirsin. hakkı lê hebe û helal neke ji xwe tabî. Yani yekî ku dê û bavê Xweda eze ve cel wê enî şikurlî welî walideyke wî şikurê bikin ê dê û bavê xwe bikin. Yek tê ba pêxemberê me divê en însan da ê ku heqê wî serê ez pir îtaa wî bikim qincî pê bikim kê divê diya te. Car didiya divê didiya te. Ya siya divê diya car ça divê bavê te. Yani heqê dê û bavar ser ewlada Belê. Yani ranabin. İca tabii helal nekir be. O tabii Xwedê Teala hesabê xwe Yani çi heqî li serê heye û çi jî tune ye. Kıyamet. Gorî heqa wî wî hesabî bide. Seyda got Mehdi Ditoşe sormuştu. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadis var mı? Ne diyorsun? Şimdi Mehdi hakkında mesela Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir şey yoktur. Hatta Deccal hakkında da yoktur. Lakin mesela Deccal hakkında tevatür hadisler mütevatür olmuyor, kat'i yakin olmuyor ki Deccal vardır. Ama Hazreti Mehdi hakkında bazı alimler diyor hadisler tevatür olmuş. Çünkü Hazreti Mehdi'nin hakkındaki hadisler çoğu zayıftır. Hatta mesela Şialar bunu çok abartmışlar. Evet. Ama mesela mesela Taç kitabında birçok kitaplarda diyor hadisleri tevatür durumuna gelmiş yani hadislerin birbirine Zayıfle olmakla beraber zayıf olmakla beraber birbirine takviye ederken tevatür haline gelmiş. Ama bazıları diyor yok o tevatür olmamış. Yani biraz şüphededir. Lakin Evet. Hazreti Mehdi birisi ahir zamanda çıkacak. Bu ümmeti hidayet edecek bir adam çıkacak. Bazıları diyor o Hazreti İsa'dır. Mehdi diyor, hatta bir hadise diyor la Mehdiye illa İsa ibn Meryem. Hazreti Mehdi diye bir şey yok da Hazreti Mehdi İsa'dır. Ama bu hadise zayıftır yani. Yani büyük ihtimal Mehdi bir Mehdi vardır yani. Hatta bir hadiste bu hadis sahihdir. Peygamber Aleyhisselam diyor yani kıyametten önce e, 30'a yakın deccaller çıkacak. Yani o deccallerden, büyük deccalden önce çıkacaklar. Yani tabii onlar kim olduğunu ben şimdi birkaç tane sayabilirim. şimdi bunu boş verelim. Lakin deccalden önce birçok deccaller çıkacak. Her bir deccal karşısında bir Mehdi de çıkacak. Evet. Yani mesela bir hadise Peygamber Aleyhisselam her bir 100 sene başında Allahu Teala bir insanı çıkarır, ümmeti hidayet eder yani, hidayete çağırır. O da Mehdi'dir. E şimdi bunlar Mehdi sayılırlar yani. Üstad Bedi Azam bir Mehdi'ymiş. Mesela Hasan Benna bir Mehdi'ymiş. Bele. Seyyid Kutub bir Mehdi'ymiş yani. Selam selam ve hep telefonu mena manji bigirin. Diyarbakır kerem ki xêratin. Selamun aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Hürmet û saygı dikim, sesê min re neradîsim. Serçava, kerem ki. Seydam mesela bavkî sê lawî wî hene û erdê wan araziyê wan hene. Ba ê lawê piçûk bav xwe dikir ber biye. Îca dibê bavê min yanî min xwe kiriye gotiye zev parê kirine 120 donim mesela 150 donim 120 donim ji xwe girtiye ê dinê dekê 15 donim daye wan. Yani law ji xwe girtiye. Erê law dibê min bavê xwe kiriye ya bavê min gotiye min xwe kiriye pasa ji te re. Wextê sağ. Wan her du birê dinê her yekî wan 15 donim daye wan. Îca îro gedê wan mesela dibên ka çima yanî viya way kirine mesela kal rehmet kiriye û vê apê wanê piçûkê ne maye ê dinê mirine ew ya maye. Ka mesela pirsin inşallah. Û ew jî dibê na bavê min daye min e nadim. Belê, ka misê da pirsin inşallah. Tamam Seydam, hürmet Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşî de ser çava. Îsparta kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyna aleykum eselam. Seyda soruka min hebû ev ez înşaat mühendisî me nehakê. Belê. Çiqa ez diçime dare îşekî wilo ez baş û dikim. Wilo olumsuz sonuç demişti yani min got gelo ka Seyda pirsim. Ka me Seyda pirsin inşa dua ki heye tune. Hatiye girtin an yani gerek miş wilo haka nimiştava dike an nu. Ka me Seyda pirsin inşallah. Tamam teşekkür Xwedê Teala qismetê veke inşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Serçave aleyküm selam. Seyda ko Türkçe sormuştu. Ben 2010'da askerdeyken oruç yemişim. Evet. Şöyle birkaç sene geçmiş sonra orucunu tutmuş. Ama diyor kefaretini yap, nasıl yapacağız? Şimdi kefaret İmam-ı Şafii'ye göre, İmam-ı Ahmed bin Hanbel'e göre kaç gün o oruç üzerine geçmişse, Kaç o da yıl? mazeretsiz tutmamışsa o kadar seneler bu kefaret Ya- katlanır. Yani 3 yıl geçmişse diyelim Mesela her bir, üç ta- her bir kefaret- güne 3 kefaret verecek. Yani üç kefaret verecek. Şimdi İmam-ı Hanifi'ye göre, İmam-ı Malik'e göre zaten kefaret yoktur. Evet. Yani diyor sahih bir delil yoktur. Hatta Yusuf Karadavi de diyor delil çok güçlü değildir. Eğer insan verilmezse bir şey olmaz. Lakin ala külli hal vermek iyidir. Yani eğer bir şey verse Ne kefaretse para verebilir mi? para da İmam-ı Hanifi'ye göre verebilir yani, Yani. bedel verebilir. Bir fitre mi yıkıklar yoksa Yani işte bir şey yani bir fitrenin daha az. değildir. Yani şimdi mesela en az 20 lira, 15 lira o kadar verse iyidir. Yani. İyidir. Seyda dedi ki e, zaten izleyici- izleyicimiz birkaç tane sorusu daha vardı düştü. Diyor insan ölünce Evet. e, e, kabirde mi e, ruh hemen giriyor o hesap alınıyorsa kalıyor mu? Şimdi kabirde insan kabire girdikten sonra millet mesela daha kabrin başında hatta kabirden döndükten sonra Peygamber aleyhisselatü vesselam mesela bir insanı defnediyorlar diyor ona dua edin şimdi soruluyor. Soruyu ondan soruluyor. Hatta mesela Allahümme sebbitu alel cevab ve entiku bis sevab. Bu dua yapılıyor ya telkinden sonra. Ya Rabbi onu cevap üzerine sabit kıl. O sevab ile onu Doğrudur. konuştur. Yani şimdi mesela e, e, insanlar y- yani ölüleri kabirden defnettikten sonra Allah'ın melekleri geliyor. iki tane melek onun ruhi bedene mesela e, şey ediyorlar, koyuyorlar, Adem'i oturtuyorlar. Tabii o aleme göre mesela. Evet. Bazı belki kabir dardır nasıl şey diyorlar. Allahu Teala yani bu başka alemdir. O soruyu ondan soruluyor. Önce mesela Rabbin kim, peygamberin kim, dinin, dinin kim? Mesela kitabın hangisidir, kıblen o mesela Müslüman altı tane soruyu soruyorlar. Bu ruh bedene gidiyor. Ondan sonra tabii ruhların beş tane kısım, ruhların kısmı var. Mesela kafirlerin ruhi yer altında cehennemin numunesi var oradadırlar. Müslümanların günahkar olan Müslümanlar ruhları kabirde o mesela kabirde de azap görüyorlar. Kabir Evet. azabı vardır. Müminlerin, müttakilerin yani ruhları yani şeydedirler. Hem kabirle alakaları var. O yani e, göklerde kanadiler var. Oraya giriyorlar. Şehitlerin ve e, ev, evliyaların ruhları da Peygamberlerin. zaten her gün cennete gidip çıkıyor. Yani o zaman kabirde ruh hemen cesede iniyor. Cesede giriyor. Hatta insanlar mesela kabirden döndükten sonra peygamber diyor o ayakkabıların sesleri de Duyuyor. Ayakların sesleri şey duyuyor yani. Me- Ölü adam duyuyor. Evet. Seyda hep telefonu men amman bugün. Seyirte kerem ki khairatın. Seyrt. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Ee, Çavanı başın seyda. Elhamdülillah Xuda co razı be. Hûn baş in. Xuda ala başı bir de inşallah. Ecmaîn kerem ke. Ee, pırslı pırslı kirine kamın ey seyda. Belê. Ee, Dega ji bo yê ku pêxemberê me lekelemiştin sallallahu aleyhi ve sellem yani ji bo e, navî xirab kin haşa. Dedi sen navî hadîsê ne baş gotine. Sen navê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Dega hadîs e, ku ç- em ê çawa fehm kin yani gelê Müslümanê çawa fehm ke ku hadîs gerçekten hadîsê gerçek aydê pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ê bi çi awayî fehm ke acaba Ka mesela pirsin inşallah. Eh, Xwedê te razî. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de inşallah. Çavên. Çavên neş. Ji Agirê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Ez Seyda paştım. Xwedê jê razî be. Ecmaîn kerem ke. Seyda hiç ka bixwe zikir kir go nîskî sî hebî teccal hene. Min zehf meraq kir. Te çi merak Ez jî tabî bi vî qafê xwe çal dibêjim kî telefon te ca, televîzyon te ca, jinê çi behs digerin te cal in. Bira hema Seyda bi telefona min aramiş ke behsa van tecala ji min re bike. Ez disa destî paş dikim. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de inşallah. Ekran da açıklamış kim behsa van tecala bêna min ê derê. Ka mesê ka min bêjeke inşallah. Bên di xêr û xweşiyê. Ser çava ser çava. Seyda dedi ki Türkçe izleyicimiz yani kişi eşiyle beraber olduğu zaman iki sefer diyelim olacaksa o ikilinin arasında banyo yapması gerekiyor mu? Şimdi banyo gerekmiyor ki abdest almak sünnet. Abdest almak sünnet. Abdest aldıktan sonra ikinci sefer şey oluyorsa daha evlat. Mele Seyda go evladê mêrik heye jê cihê durmayî feqîre bav kare zekata xwe bide. Li gorî Îmamê Şafî eger ewlad ne seqet be, ne nexweş be û bixebite bi xebata xwe îdare neke tek Îmamê Şafî vê fetwayê Ulemayê din fetwa nedane. Kare bide kî ulemayê dinê dibê na bav nikare bide ewlada wextê feqîr be bav ew ji malê xwe bide. Çawa ku ewlad bav feqîr be gere ewlad bide bavê ku ewlad feqîr be jî gere bav bide. Yanî cumhur dibê zekata Aslal fer'a naçe yanî bav û kala ewlad û torna naçe ya ewlad û torna li bav û kala naçe. Lek Îmamê Şafî gotiye feqîr be kur ayrî be û feqîr be bixebite îdara xwe neke û ne seqet û ne nexweş be. Seqet û nexweş be jî nefeqê wî li ser bavî wacib e nikare zekatê bide. Sê temaşevankî me hazir e em jî bigirin. Ji Agirê carekî dî kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Ee, hocam bir sorum olacak. Buyurun. Yatırım amaçlı alınan arsanın zekatı her yıl her yıl mı ödenir yoksa satıldığı zaman mı ödenir? Yani arpa arpa mı? Arsa, mı? Arsa. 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 Arsa tamam. Yani ileride değerlenmek üzere bir arsa Tamam. aldık diyelim. Bunu her sene rayıcı üzerinden zekatını verecek miyiz yoksa sattığımız zaman 4-5 yıl sonra sattığımız zaman değerlendiği zaman sattığımız zaman vereceğiz. Soralım Seyda inşallah. Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Ji Bîngolê kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm Seydan. Aleyna aleyküm selam. Ee, Seydan benim bir sorum olacak. Buyurun. Ee, Seydan diyelim ki bir e, insan kızını nişanlıyor, nişan ediyor. Ondan sonra nişandan sonra nikahını kıyıyor. Bir yıl sonra düğünü yapıyor. Ee, Seyda'ya bir sorsanız bir sıkıntısı var mı? Soralım Seyda inşallah. İnşallah Seydan. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Bin xêr û xweşî. Ev jî temaşevanê me yê dawiyê îşev bû. Seyda got bav sê gedî wî hebûne, gedeyekî li cem wî mane di heb cihê bûne. Îca ê li cem maye erdî wî emê 150 dolim bîye. Rabîa 120 dolim daye ê cem xwe gotiye bila ji te re be ka oxtê sal bîye dayê oya xwe de wesit kiriye wê nizanim Seyda. Dibê ê nehekê 15 dolim daye wan. Îca dibê ana gedê wan dibê ka çima bi heqê bavê me. Ana ev ya tişkî qebûl nabe. Belê pêxemberê me dibê îttequllaha fe'dîlû beyne ewladikum. Ji Xweda bitirsin nabêne ewlada da edaletê bikin. Tamam ji ku bav ba kurê biçûk bûyî yani êdî rabe ev qay mal û milke bi xwe erb de te here ba kê wê wî xwe ke bi ev qa erb. Ji bo xwedî kirin ji xwe dayê. Û êdî diya jî ku bav dayê ka şahid hene. Û mesela wextê tin binêre eshabîkî pêxember yani kolekî dide ewladkê xwe yê ji pîrekî xwe. Paşê ca ba pêxember pêxember dibê te her kurkî xwe ew qa dayê dibê na. Dibê ji Xweda bitirse ev şahidiya bi zulm e min neke şahidiya ser vî şahidî. Yani ewlad bav Seyda ewlada ferqa ev jî heye Seyda tedî malum gedêk li cem bavê dibîne dişoxile ji bavê re aynê zamanda. Van herdê cihê bûne û ji xwe re şoxilîne. Ana ku ev ya ji bavê re Ser malê bîye ya. Heqê şixula xwe kare ji malê bavê derxe. Heqê îştiya xwe. Ku mal ê bavê be heqê îştiya xwe kare ji malê bavê derxe. Lakin heqê xismeta xwe ji bavê kiriye ev ya axiretê ye. Lakin ku birê wî wijdan bikin bêjin heya tu bavê me re şixulê me ev qa em ji te nasîne. Ev ya dibe lakin ku 120 dolim ji xwe helîne û hergî 15 dolim ev ya ne îslamî ye ne şer'î ye û ne edalet e. Û ê di diya jî wextê ku bav bide bav bê piştî mirinê ewa be ji xwe ew wesiyet ne caiz e. Yani la wasiyet li Gerek wextê sax be teslîm bibe. Ku sax e bide ev ya ji te re ev jî ji te re ew jî bi şer'en ne caiz e. Ema inkî alimê berê dibên Malê wî ye. ew guna di stî wî de ye. Roja qiyametê. Lakin alimê esî dibêjin wî gunayê dîsa gere zarî wî ji wî gunayî xelas bikin. Yani elhasil bira sulh bikin nabeyna xwe de ew teqsîmat ne caiz e ne edaletlî ye. Seyda got Ez inşaat mühendisiyim e, el iş digerim genelde iş. Bi dest nakeve, çê nabe, qismet nabe. Gelo dibêjî wî dua kî tişkî heye sêde ku. Ana dua bira rojê 500 cara Hasbunallah ve ni'mel vekîl bêje. Belê. Hasbunallah ku zan be heta Allahu latifun bi ibadihi yerzuq men yeşâ vel qewiyul ezîz. A vî zikrî pir bike royê sed cara înşallah Xwedê îşî li hev bîne ku biya nizan be bira royê 500 cara Hasbunallah ve ni'mel vekîl Bêje. Xweda kafiyê min e û qencê wekîla Xweda bi wê niyetê înşallah Xwedê îşî li hev bîne. Belê. Sêda ku hedîsê zeîf hene ê ku mewdû hene gelo min çawa ji dû derxe? Ana tu zanî ev îlmê hedîsê te îlmek îlmê hedîsê ku piştî pêxember tevî minafiq û fasq û facir derketine îlmê hedîsê mewdû kirine nav hedîsê hedîsê bi vir. Ulemayê İslamê ji wê çaxê heta ana ser vî îlmê hedîsê dixebitin kîja sehîh e, kîja hesen e. Elmê zebt re tavê heye. Yani dabt re bi îro Sağlam e. kesîn. Yani ana mesela li ba ulemayê ehlê sünnet hedîsê sehîha Buxarî Müslimê de li yek hedîskî Müslimê tê îtiraz kir. Heta İmamê Buxarî dibê min çiqa hedîskî Buxarî de binivsanda min de xwesta xultanî destmêj ki hê min dinivsa min dirke li mêj dikir. Piştî wî İmamê Buxarî tabii feqî İmamê Ehmed bin Hanbel ve İmamê Ehmed profesorê hedîsê milyonkî hedîs ezber biye. İmamê Ehmed û Elî bin Medenî û sê çar heval mujtehida dibê az wera Buxariyê. Lê binêrin ku hedîskî zeîf ku min tê de nivsandibe ji min re bêjin. Dibê lê dinêrin li çar hedîsa bi tenê îtiraz dikin 7000 hedîs Buxariyê de hene. Tabii ê mikerec de rê 4000 dimînin. A di Buxariyê de 4000 hedîs evan çar hedîsa îtiraz kirine gotin vana hanê tê de ew hene hinkî zeîftî hene îca paşê dibê ulemayê yanî ku di hedîsê de mutexasis in wan her çar hedîsê de araştirmîş kirine ku İmamê Buxarî heqlî bê ew hedîs jî sehîh. Di Buxarî de xê ne sehîh tinin di mesela Müslimê de dîsa wisa. Van kitabê sehîh îro hedîs hatin bellîkirin îro mes hat bê Tabii eslê sida- Elbanî Belê. Elbanî heta ana mesela ser hedîsê ku anê ji hêr heyatê biqelantan Pir- pir, e. li ser hedîsê dixebitin yanê ku hedîsê zeîf ji nav hedîsê sehîh derxin. Evî ilmî yanê hedîsê zeîf û sehîh wek roj û şevê ji hev belî bûne. Tabii gere ehlê wî bin mere. Lakin îro îro fasık facir rabûne ji xwe bi tûnî hedîse inkar dikin. Ku bi tûnî hedîs rabe ji xwe Quran radibe. Ne ji hedîsê ve şerha Quranê hedîs e. Tefsîra Quranê hedîs e. Beyana Quranê hedîs e. Ku hedîsê rakî Quran jî radibe. Sêda wextê me nema hema vî sê heb sorî xwe jî em qedînin. Goş xwe sêda bahsa tecala kir ew ayrî be telefonî te bike tecala kîne te dîte got sî hefene. Heyra ew zan decal ki îro em fitna decal dane. Fitna decal bê fisq û fucûr te fitna wî ye. Ustad zaman bê ji decal mühimtir fitna wî ye. Îro em di fitnê dane. Van teasî û meazî û zina û zulm û fitna wî ye. Sen dedi ki arsa ticareti için almış. Bunun zekatını her yıl mı verecek yoksa sattığı zaman mı verecek? Her yıl. Her, yıl verecek. Eğer para yoksa yani sattığı zaman bütün senelerin, hesaplayacak, senelerin hesaplayacak. zekatlarını verecek. Hatta mesela alimler diyor mesela e, e, bugün de ben bu meseleye baktım. Yusuf Karadavi eğer diyor mesela bir arsa almıştı mesela 100 milyar liradan o şimdi 50 bin liraya düştü. O zaman İmam-ı Malik'e göre bir senenin zekatını verse, Verse yeterli. yeterli oluyor. Sen dedi ki adam nişan yapıyor şimdi. Nikahı da kıyıyor ama bir sene sonra gelin getiriyor. Acaba Hiçbir nasıl? şey olmaz. İşte 10 sene sonra getir bir şey olmaz. Bir sıkıntı yok. Ama nikahla beraber bütün hukuklar da Tabii doğuyor. ya, nikahla beraber şimdi bu sorun var. Çoğular mesela nikah yaptıktan sonra bir sefer birbirine ayrılıyorlar. Bu sefer şey sorun oluyor. Bu mehrimiz Meher, kimedir? Kime düşüyor? Yarisidir, hepsidir filan. Yani asıl nikah nikahla beraber karı koca oluyorlar. E, karı koca oluyorlar. Birbirine helal oluyor. Böyle. Size malata ava خودش razı be inşallah. Razı be, تماشاوان هجا می شوان دیا برنامه خو حیا هفته کی دنا ببین خیر خوشی ده اما خود سپین رب عالم خدای تعالی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.